Yeriman rojen dayun reya Dêrsimê zîrganê her du aliyan ve hatine daxistin. Ev roja sêyemê bi sedan û wesayîtên bargir li rêya Asêmanê. Ajokarên ku li rêya Asêmanê daxwaza alêkariyê dikin. Wesayît hatine şewtandin û rêgirtiye. Diviya bû piştî kontrolkirina rê bihate vekirin. Lê ev roja sêheme em li vir Asêmanê. Rayedar jî nabin alîkar. Mal û zarokên me hene. Ev 10 rojin em ji mal derketine, li ser me cil û berg nemane. Di bêrîka me de pere nemaye. Em ji HDP û dewletê dixwazin ku alîkariya me bikin. Barê kamyona min kaye. Divê ez xwe bigihînim peravên derya reş. Deynê min heye divê ez deynê xwe bidim. Niha benzîn jî di wesayîta min de nemaye. Ji bo em xwe rêyeke din bidin. Gazindên ajokaran hem ji rayedarên hilbijartî hem jî gilî û gazindên wan ji rayedarên tayînkirî ne. Wata hem gazin ji parêzgariyê hem jî ji şarêdariyê dikin. Sê tane rê me va du biçerê me 6 tane motor û ew şofêrê me gil severiya perişan bûn. Em derkêreke qapî ve nakin. Yani ya tij bejê fehm nekir. Va sawa çi ve nakir. Sebep çi ye? İlgili gelmiş nam. Em serûna li vê derane, rê qapane, dibe araba şewtandine, kes rê venake, valiye ve Tunceliye tunê mi, belediye başkaniyê xwe tunê mi, yetkilî kî ye sebila vê riya veke, em li vir mağdur bûne. Ajokar herî zêde diwarê nan û avê de rastî zehmetiyan tê. Hem pereyê wan nemaye hem jî cihê ku lê Asêmanê çend kilometr dûrî navenda bajêr e. Abi em vira birçînê, tînê, kes me ra nîn nayne, ave nayne. Me ra xwedî kes dernakeve em. Red dirûne, serûne em vira birçî mayînê. Em yüksek makama ra xeber didin, ev dibe em ê werin ha werin. Kes mes ne endame. Berberê varê roja sî û yekê tîrmehê endamên peykê 15 kilometr dûrî navenda bajarê Dêrsimê li nêzî devera Qutûdereyê li ser rêya Dêrsimê zîrganê rê girtin û sê wesayît şewitandin. Piştî şewatê du helîkopterên şerrî jorî cihê bûyera Damber Guleyan û di encama Gulêbaranê de agir bi daristanê ket. Agirê ku perê varê ve dest pê kiriye hîna jî berdewam dike. Çend saet piştî vê rûdanê endamên peykê li ser heman rêyê vê carê jî 35 kilometr dûrî navenda bajarê Dêrsimê li devera Zaxgê dîsa rê girtin û heyş wesayîtan beragir. Her wiha li vir teqemenî çandin. Teqemeniyên hatinin danîn hîn jî li heman cihî ne. Wekî piraniya hemaletiyan ajokar jî xwaziya xwe bi dema agirbestê tîne û daxwaz dikin ku çekwerin bêdenkirin. Em dixwaze yetkilî vê riya ji me re veke. Îsal çend sal bû ateşkes bû, êştera em Tirkiye digot em barişê dikin, bariş ji me re bi me gişan xweş bû. AK Parti nayê li bariş bû esas. AK Parti vêya gişî werdike. Em dixwazin bariş çêbir, em giş biraya ev giş yekin em dixwazin bariş çêbir. Ew ekî masûm nemînin li çola, em ji xwe re rihet carin vekevin li çola. Şevê serbest bir royê serbest bin. Em aviya dixwazin. Şerê piçûk û mezin tune her şer bi xwe re kêm zêde wêrankariyê tîne û di gel aramiyê aboriyê jî dikuje. Serkan İnce, Rûdaw, Dêrsim.